Doh êvarî esayîşê li ser Partiya PYDê ve li bajarê Hesekê êrîşek avêtin ser navenda Partî Dîmqratî Kurdistanê Sûriyê û belgehên navendê û kombyûter û wêneyên Berzaniyê Nemir û Serok Berzanî rûxandin û ala Kurdî ji jora navendê rûxandin û herwiha du endamên PDKSê û welatiyekî seribxwe dane girtin. Encûmena Xucehî ya bajarê Hesekê nerazîbûna xwe diyar kir. Ser zimanê serekê encûmenê û endamê lêvegera siyasî Kurdî birêz Elî Dawûd. Ez wek reîsê Meclisa Wetenî Mehelî li Hesekê û udwê lêvegeriya siyasî Kurdî di vî wextê gi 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 cemaetê DAIŞ hicûmî menatiqê Kurdî dike û metlûb ji me wehdet sef wel mewqif el Kurdî evaya di reya min de Îtîfaqiya Dihokê dixwazin nesif bikin ev emalê mûşîn û di raya min de ev nahêle gi merceiya kurdî siyasî gi rûnê bi karê xwe bike gi binûdê Îtîfaqiya Dihokê bibe serî. Serkirdê PDKSê Beşar Emîn vê êrîşê vedigerîne tev demê. Ez dibêjim ew bi xwe ev uslûbê gi tîbah kirin di meselê bên mekatiba ne eleqa ruxsa û ne eleqa tişkî pê tune. Ev li ser hinek hevalê xwe xeyden vedigerin wê mesela nakokiyê me û wan hevalê me ê di encûmenê de ew her sê terefê me wan da alî ew emeliye li ser wan dixeyîdin. Ew bi xwe bi nisbetî me tu tehde li me nekirin bilekis Xelkê nas kir em kî ne, ew kî ne, ew kî ne. Li ser hevalê xwe xeyîdîn, hevalê xwe êşandin. Hicetek nuh dan me, hicetek nuh dan xelkê, delîlek din damix anîn gi fi'len ew ew qerara me di ciyê xwe de bû, hevalê wan ew tiştaya kiriye. Paşî esayîşa belgehên navendê vegerandin û kesên girtî dane berdan, lê ev êrîş bandora wê yê xerab dimîne li ser peymana Duhokê, Dara Ebdo, Hesekê, Ark.